Ez Gurbet Uğurcu li Qiziltepe rûnêm xaltîka Merwemê. Ez ê vê mersera çîrokê jî ji we bibêjim. Hebû zilam û pîrekek û qîz û lawkê wî hebû û di gund de melakî wan jî hebû. Ku ev keçik û lawikê wê gorokê ku vana gotê me herin hecê. Bav û dê û birê wê. Gotî keçik wê li mal bimîne em ê herin hecê. Gotî em ê temiya keçika xwe bi kê din, bi kê din? Gotî wele deva melê gundê me heye em ê bidin mele. Ji mele saxlemtir tune yî. Got rabû temiya keçikê dan mele. Gotî te dî tevayê me alişvêrişayê giş kirî. Deysan carkê lazimî ku yê tişkî wê jê lazim bibe tu mele yî emanetî Xwedê emanetî te. Em ê herin. Zemanê berê bi hespa diçûn hecê. Ka sê meh bû, çar meh bûn heya bi hespa diçûn hecê û dihatin. Vana rabû got bavo got emanetî Xwedê emanetî min hûn herin û îşê xwe ji keçikê neynin û va bera dilê we emîn bi wa keçik bû keça min. Got vana rabû li hespê xwe siwar bûn çûn hecê. Ka mehek û du meh e, sê meh e, çar meh e. Vana li hecê ne, vêya derû tê, dibê qîza min tiştek ji te re lazim e, dibê na xalê mele tiştê min hey derî venake. Got mehek wan têr çû, got dîsê hat, got gotî na na, got la hema çendikek derî veke, hema vay minakî teze ji te re anîye, hema ez ê nan destê te dim. Got çiqa kirî nekirî, gotî la hema ez mele me, ez dewsa bavê te me. Got wela keçikê derî vekir, got xwe xist derî, xwe xist hundir. Û tem li keçikê xera kir got wele hîn got tu ça bikî jî got tu ji min re yî. Dest bavê keçikê. Keçik çiqa aman zeman xalê mele ma bavê min temiya min dayî te tu dewsa bavê min de yî got wele hîn got tu ji min re û ez ji te re. Ê gotî temam hele em ê heyanî ku nîkaha xwe nekin jî em nikar kengê me nîkah çêkir ka em ê herin Derkê em ê herin çîkê em ê nîkaha xwe çê bikin. Got rabû derket got mêrik bir got em ê herin hemamê serê xwe bişon ji bo em nîkaha xwe çêkin. Got keçikê wî bir û got rabû xist banyo û got serê wî sabûn kir sabûn kir sabûn kir û dora wî giş kir kef û got raha şûnik û tep û rep û jinik lê xistê keçik. Lê xistê wî ber hev di Qisand. Û got keçikê baz de hat malê û deriyê xwe kilît kir û nema vekir. Çû hat got te li min xistî û te wanî kirî ê got welehî ez hew derî ji ser vedikim. Got çar mehê bavê qediya got rabû melê me li hespa xwe siwar bû çû pêşiya bavê we. Got pêşiya wan zemanê berê çûn pêşiya hecaca. Got çû pêşiya wan komkî qederê du memleketa jî derbas kir. Got çav li wan ket, got hevdu himêz kirin, got law, got keçika me çawa yî, me keçik temî dabû te. Wala keçika te nizam hayê min jê tune yî. Çawa mele, ma ne tu min temî dabû te. Wala got xelkê radibû rûdinê got îşê me ji keçika te tune. Got rabû bavê keçikê got ji birê wêr got got law her birê xwe dixwa xwe bi derkê bikuje. Bera em wê nebînin. Mada navê me xera kirî, way mele dibê keçik ne baş bûyî. Got birê wê hat nerî ku gul û gihayê hewşê bi ser xanî ketiye, şopa cins û îsankî jî li hewşê tune yî. Got vaya rabû got xwe xwe xist ser pişta xwe hespê gotiye me her pêşiya ca xwe û bavê xwe ez hat te bivim. Got çû li cîkî pir dûr. Got rabû gotî wele em betilîn ka em ê ji xwe li vê dera rakim rakevin bera ronkaya sibê em ê derkevin. Got rabû li ber kanîkê rûniştin. Got keçik bi serê xwe danî ser çoga birê xwe û got bi xew ve çû, got birê wê qêmîş nekir wê bikuje. Got hema hêdî kevir xist bin serê xwe xwe û got çoga xwe ji min kişand û li hespa xwe siwar bû û hat. Got li hespa xwe siwar bû hat malê gîhaşt bavê xwe van wela te xwe xwe kuşt got rêya bo got min xwe xwe kuşt. La wele got weka wê mele Tiştê ku digot ne werre bû, la weley ez min qey îsanik ji derbasî mala me û hewşa me nebûyî, wa gir û gihayê hewşê bi ser xanî ketine, ê goya bo wa te gotî bikuj me kuştî. Got ka çend salik têr çû, got vê keçikê jî kê, got ku rabû hema rabû bû sibe ku nerî kes tune, got derket ser darê. Got derket ser darê, got başbazigan derbas bû, got pezê xwe av bide dewarê xwe. Got nerî ku şewqa wê keçika ku hingî dide avê, got Heywanî û av venexwarin. Got bala xwe daye baş bazirgan li jor got nerî wa keçik li ser darê yî. Wele tu ins î tu cins î? Got wele ez him ins im ez him cins im. Ê got la wer got wer tu ji keriya xwe mayî wer hema bi me re were. Got rabû başbazirgan wê bi xwe re bir û çû. Başbazirgan bir û çû ka pir çû hindik çû got çû malê got ma cêriya wan got mal cem wan. Başbazirgan got li xwe mehl kirin û got cem mala axê ma got salek du sal sê sal got du lawkê wê jî çêbûn û got rokê axa hat nerî va keçik digirî. Xêrî sultana min tu ji bo çi digirî? Got wele hal durum anî mala bavê min filan derê bûn filan bajarî ne û ev waqîat anî serê min û wele bavê min jî kê birê min hatî min pêşiya bavê min û got wele bavê min jî way Terka min kirine û çûne. Ez mam li wê dera. Gorabû ji axe gorabû baş bazirvan kir got gotî werin cêriyê min werin hûn ê îro xanima min hûn ê bibin mala bavê wê. Gorabû got vana anî. Got anî got herdu eskerê xwe pêr şand. Got esker pêr xayîn ketin. Got hatin nêzîka mala bavê wê berî ku bigên mala bavê wê gotî wele îşev vir dûr e. Em ê îşev vir vê çolê rakevin em ê sibê herin. Got mal wê çolê got bû şev qar bû nîvê şevê gotî dest av bavê keçikê got kir û nekir got gotî wele hîn erê ez ê hema ka şirîtkê li nava min girê de ez her dest avê. Got rabû keçik çû wî alî de got şirî ji nava xwe vekir avêt kevirkî û vêya nigo bi qurban û reviya. Ha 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 reviya reviya got ronkaya çirûskê dinya dî xaniya got ku reviya û got hat mala bavê xwe nas kir got hat ber mala bavê xwe got li derî xist gotî ji bo Xwedê ma hûn mîvana qebûl nakin got çend sal têr çûyî wê nas nakin gotî weleh mêvan mêvanê Xwedê ne em nika biqewirînin la hema wer avê jê ra. Got rabû xişir hema xanîkî ji hewşê danê got keçik tê de raket got bû sibe got ew ca xwe bavê xwe nas dike got cayê bavê wê nas nakin got qilixê xwe degiş kiriye got gotiye wele hîn keskî min tune hema ez ê bi cêriya we bim xizmetçiya we bim ez li cem we bim. Ê gotî weleh tu zane. Got rabû ma cêriya mala bavê xwe ka saleke ka çi yê ku nêri xizmetê mala bavê xwe dike. Dibê weleh vê keçikê wek hawê ku eyn qîza me yî malê be her tiştê me zane, şîva me zane, çî xwarina me zane eyn wek mers keçika me yî malê be. Xwedê ka bê çi xwa têr derri axe dibê law pîreka min çû nehat. Ka ji eskerê xwe dibê dibê ka we bir ku em ê herin wê dera. Ê dibê wele hema em çûn nêzîka bajêr û ji reviya çû me nedît çûyî ku. Got rabû esker anî û hat. Got ha got li viya li viya got tê bi semê herin mala Hecî rakevin heya sibê. Got derin mala Hecî bi xwe. Got derin mala wan û got xwarin û filan û bêvan got ji wan re çêdike got wê cêrî jî kê xwe nat pêşiyê got zane zilamê wê yî. Got ji dî zemanê berê got gişt çîrok û mersele ji hev dûr digotin. Got vana rabû ji xwe re çîroka ji hev re dibên mersela ji hev re dibên û got wa çî kirin rûniştin got mele jî hatî wê dera got vê keçikê jî gotiye wele hema hûn misade bikin ez jî hema merselak min heye ez ê ji we re bivêm. Got hinka got erê hinka got na got axa gotî na wele derdê vê xwa min heyî bera ew ji bê bivêje û derdkî wê heye. Got rabû pîreka wî rûnişt Nizanî pîreka wî ye û got derdê xwe giş got, Wele hal durma min wanî ye ji vêya heya vêya ye û a sonê giştik got û got wele got a a keçik ez im û melê min viya ye û zilamê min jî vaya ye û ev herdu esker jî wanî anîne serê min û got axe rabû serê mele jî jê kir û ê herdu eskera jî jê kir û got hîn û gihan miradê xwe û meta Muhemed gişî bigê miradê xwe. Û Xwedê Teala wan anî mirada û bi xatirê we.